Zû tê zan bê bê çilo bikişînî. Lê zehmet e heta zû lê çêkim îca me kê dikare bi şexlezê me ya. Karim bi şexlezê. Ferhûno kurê hûn negihan dewra me. Me gelek hêsîrî bû. Salkê ez û ba rehmetiyê bavê te û Mecdînê xezûrê min wela Xwedê wî kizina li çolê bi dexil guhere. Em rabûn me her sêka kizinê xwe bar kirin û ji Dênwanê em çûn gundikê Dêrê. Em çûn gundikê Dêrê, em gihan derê bîra gundik û me ha lokir cendirme vana. Cendirme vana bola Xwedê em ê we bigirin. Ê ser çi ma qaçax me re, ma çî bi me re got çare nine em ê we bigirin. Em girtin û em çûn got hûn ê hen kudê me got me yên mala Şikro. Em çûn Şikro got ji bin nîma hay ji va xerkanina wela Xwedê hûn berwal nakin û em we bernadin. Û em we bernadin em man kêlîkê danê varî berê me dan Tilhesenê. Em birin Tilhesenê em heftîkê li wê dê man kerîk pezê qaçax girtibûn û vê carê Em heftîkê li wê dêman hawara Xwedê ji nêza ji têhna û bi wa kerab girêdayî û barê kizina li ber me ne qaçax ne ne tiştik. Ê dîka wê rojê bikirina ber kera û her do bikirina cihê rebata wî pazê. Vece ew qas zibil wa her do ka va bikin. Talî amêm gola Xwedê Mejdîno go ne ji cahziya bû. Wê baz da. Me her du ka wê baz da. Min gotî min got hema xwedî ez ji dê wer bê. Wê ca bi ro wê hîş pê bikirina û êvarê kelemçe bikirina. Ya Rabbî ya Xwedê. Em man heftîkê û got hey dê hûn em ê we bibin Nisêbînê. We em ê we bibin Nisêbînê em birin ha ha û ha ha û ha ha heta em gihandin Nisêbînê em kirin zinaretê. Em kirin nizaretê me dî carkê yek anîn kîskî milava atiş kuftê gola jî em her sê kirin zinaretkê her çar tîj kûy gola zî ji dela qesrê dela qesrê go a kîsikekî tije helîl nanê helîlê mehûtî wî pêr gola bi xwedê haya min li hev tifiqîn rabû her kes serê yekî ji me û nanek da me. Nanê meşkê nakê. Erê awe jî. Xelkê nanik dan me û nanê me bi me re ya vêca amê min wan ê xwe xwar ê xwe jî ya dayê min got hema hûn bixwin ta hûn birçî nebin. Dilê min nabê. Êvarî min jî binê kîstiyê me yê êk ji dênwanê me nan kiriyê bi me re bû. Min jî halo sêtî kir ki lîçk nanê dênwanê wî tê de. Wî tê de min got Xwedê lîçk nanê mal û yay hay vay tê de. Wê ca min xwar wê de lewqasê got sîka sîka de nanê kirîva min û wî nanê hişk xwê. Ama sibî şeveqê me dî hatin derê zimaretê û nê me bibin ku dê gomê û bin mala xaltîka wî. Wekû mala xaltîka me ku dera. Hûn û kurê me ji Nisêbînê anîn Girînê. Em anîn qereqol di wir jî de bû. Em wê şevê birin mala Muxtêr. Êvarî min dî gola Xwedê cendirme got hûn ê herin avê ji me re. Herkê teneka kirin dest pê amê min û Mejdîn. Çûn avê min gola sebra me min jî avê ser piştê. Ez çûm ki pîreke ki vayê wî şîva zarokê xwe çêkê. Min dî got wela wela deşkengî bi hûn girtina û hûn ji kudê anîna û qaçax bi we re çi ye barê we çi ye? Me got wela kizin e wela top li mala vê hikûmetê de ye. De werin bi Xwedê hûn ji devê vê çalê nalebitin heta hûn şîva zarokê min hinê jê nexwin. Xwedê bidê wê heymetê. Hêdîka rabû savarin vala kir û kir ki amê min wejnîn herdoka xwar. Û reştin ava xwe û veca cendirme serê bêr bû. Em nêzîkî girênê wan jî dehla. Vêca ha henarê ha li al hewşê bûm. Wê ji serê bên reşta henar kirî zer kir wen min ra min got ama ji wan hêz naxwim ji wan bixwim. Nê bi dawan êvarî gola bi Xwedê cazê haciz bû em ê bijin muxtarê Gulînê ber îşev herê mala wan heta bibê siba. Ez birim mala muxtêr. Muxtar çû derketibû û pîreka îmam heta xewa me hat. Rabû cihê me kir, cihê min kir, va çima Ferhûnê dît xewnê di xwe re nabin. Ez xerab bûm min dî carkê amê min û me jin gola yek hat devê dêrî got ca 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 dixew de. Wela bi Xwedê havalê te çûn. Hema min got kirîbê kirîbê got simla çi ya kirîbê min got havalê min çûn. Kirîbê neçûna bite bite serkê xwe deyne min got min hez kir û bakirê min û birê. Wê şevê rebena ez anîm cem wan. Mecnûn got birazî min got ho got çi xêr çima te hatî got kirî got Xwedê xew neçûya ê muxtar. Xew neçûya xwe nehat û me anî. Aman kurê bû siba me ji wê derê bar kir Ferhûno û yala ya Xwedê ema me avê ser ya newala ava bûn ser. De li vir û de li vir em hatin serê kahniyê. Em hatin serê kahniyê me jîn got cazî em got ho got dihar êş. Bêj xelê mala şimdî bê bi Xwedê mecdînî bê em ketin hema heyn tu bikirê bê tu hema erkê dest kinanî me neşînî. Wala xelê nav aşvan ya gera Xwedê nenik bi didibûn da dest min min got yala me anî wez min da wan herkê parîkî ji wî nanî xwarê û me av vexwar û me dêl kerê xwe kir. Me dêl kerê xwe kir em hatin nihilê topa xelkê me pêşiya. Bavê me, diya me, Mecdîn, Helîm, heta bi rehma Xwedê li min dî welham wa bê. Besiya me dika wan tev dûyî hatine pêşiya me. Hatin pêşiya me Qerequdîs qereqol wir jî de. Li wê derê bû serî te eziyeta guanî serê me ê berîn birin qereqolê vêca birinc çêkiribû. Birinc çêkiribû got bixwin. Min got serê min di vir bê jêkirin ez birincê ez xwarinê li vir naxwim. Min got ez naxwim ez îcar kê hov li kirîvê Mecdîn hebû. Kirîvê wî hat pey me. Hat pey me em birin mala xwe bi destûr. Em birin mala xwe wê şevê min wê dî nan kurê min. Sibî xelkê me ê vegerihan em dîs verê me dan êstilê. Ser kizin evê me kizin çi bû. Em birin êstilê ji hinkî qereqol derê bêrmê bû. Em birin wê dê em nizam Xwedê kirîvên me ji dîn hebûn. Nizam Xwedê bê çi çi kî li wir bû. Xwedê hatin û heyra me va xelka çi kiriya, me qaçax pê re, me çî bi wan re. Nasin wan hebûn a got mala Hemê a got mala nizam kê bû. Axir mala we wan ava kurên li wê derê em berdan. Ên û vê cebê çilo em geran û çilo cê kirin. Çend roj ew lom rê dima? Wî vê çend roja gişt meha me qedeha kurê. Gişt meha me çûya min li wa dera. Ser barek kizin got ku Arê ser barek kizin. Ma ba qaçax me re bû kurê. Neheqiya Tirkiyê Li rêza te çilo got Hoblî milyadê bû û Gorgîs hûn anîn mal şîv çêkiribû kefîlê te û mişkik û bavê min da te got Hobl te got Hobl Gorgîs hûn anîn bû kefîl û qereqolê bavê Erê wê şevê em anîn mala xwe tev tiştê miletê Kirîkî bavê min hebû bire bû te got Gorgîs. Hobl û Gorgîs tev filah bûn evê got vî qasê rehm li wan kirin jî filah bûn. Erê erê filah bûn filah. Niha tê girtinê yanî te girtî. Erê got nana tê Vêga em girtinê. biçûna Ferhûno. Tê girtinê. Em biçûna Midyadê got ne li mala yekî filah me wêraba peşka vexwin kurê me newêrabû. Got miştêh la bimrana. Beja Ferhûn temam negot ji bîra kir sopîk li serê kahniyê girt. Minê ew jî ji Ferhûn re gota. Em hatin Bin serê kaniya re me dî karwan tîvaya fama ne serî xwe ne binî. Ki yekî sofî a riha wî he wî pê re. Ê ne wa cendirma ew sofî ra çavî xwe kir îca a tiving ha li birin bir va kir curmikê çê. Ha wa wek bextê Mihemedan min nekuje. Hêja amê min jî got de heyra vê lavlavê ku tu tişkî destê xwe hel bikî got bê perana nadî ê cendirme jî çi mehsa amê min nake. Û Ferhûno kurê kul migdanî dev û dinanê amê min dev û dinanê wî tu ji xwîn bû. Xwedê ev dera paşê lê tu ji xwîn bû. Vêca kurê min Xwedê me eziyet dî. Xwedê me li çûna bin xetê. Em ê biçûna ber rûa Ferhûno, salê xelayê sê salê xelayê bi ser me dihatin. Yanî te ew xwe nayê bîra te hingî ku sal sal nayê bîra te ku sal. Zamanê bavê min ez keye bû em zam ne sih û heşt bû tîş kîlo sih û heşt dor çû dor çû tarîxa sih û heşta bû. Wê sala xelayê û celayê Ferhûno. Veca me mala xwe bir a min meyadê hevdî û mala Tacwên gên kurê min çûna ku germik. Eşkeftikek newavê de bû. Em her sê me ketin wê li wê şikeftikê. Germika mala Osmanê? A. Erê erê min xwest min dîye ew germik. Em ketin wê dê germikê wê şikeftikê. Ferhûno Birro, Tacdo û Sarê û diya min. Rehma Xwedê li mêrgê û li wan tev de be. Wê sibê şeveqê rabûna Ferhûnê gota damê wê barkê xwe bibirina çolê û wê gota keça min de hûn jî kê vê ma hek nan hekê kerem nawirîn bikelînin. Mê biçûna hekê tu wî kerem mê banê kerem vê xwe bikelana. Ê barî kurê mê bidiya bo zirtira kerê me wî ji çolê hatî. Heqa deqil hûrik bû ardik bû nizam çi bû. Wê bi nav wa kerenga dakirina û bikelandina min pê îdare bikira. Pê pê îdare bikira bi wî karî bi wî hevalî rojkê me dî carekê diyam û sarê ba nehatin û taş do nehat. Çima? Wela Xwedê dereke zingê me ji me stendin û kerkê me girtin û taş doyî me yê li hêviya kera û Xwedê wî got bê dex bê li bi. Kê kerê wa girtibûn? Dereke eskerê dereke. Dereke te dî wek mesela Qerequla dereke Sûriye ara ew ya. Gola kerê me girtin. Em jî rabûn baxman wê şevê me kerengê xwe wilo kelandin me xwarin. Ê wextê dixil nexwe tiştek nanîne vê cemê herkê cerî dew baniya germ bikira bikira jajî ew jajî bicemiranda ew kereng xwê bikirina û navê xista kurê xwezî vê cevanê vî zemanî tişkî wilo bikira. Xwecî ji xêra xwe dê re kurê hin bên goşt nexwin hin bên vî kirasê xwe nakin hin bê o vî cihê neyxweş. Hûn bên dam çilo. Axir vê ca mê ew ca jî ew kereng nav hildê xistina tê gota ji xwe goştê berxa çiya nanê firnê min diya dê çiya ferxûno me lê îdara kir heta cezer bû. Cezer bûn wela ê vayê kêmirêt û sarê û tajdo û xerîbê û diya min û bavê min. Wela mê herin bê me herkê filîkinê nayînin. Ê me ev zarokê xwe nakin nan welleh mirin zarokê me. Her her di duajê kurê tûrê xwe tijî cihê firkan tî cezer avo cezer. Herkê tijî ce kiribûn ferhûno dî kurê îdare kereng hişk bûn û çol betal bû me gola me wê cihan tên wan. Em hewa ketin diya min got xwedê zê ber herim gundkê gîdê. Diya min çû gundkê rê Ferhûno kurê me pala heçî paleyî neba naştin li qatê jî bikin. Hesen û Esmer pê re bûn. Wê vê cayê ber rojê biçûa. Pêxê firazekê xelkê li qat bikira kurê. Li qat yanî dan heva çopa bi xwe wan Simbil simbil a simbilkê dexilî. Wê li qata xwe bike êvarê bihata ew baxçê germê xwe bikutana kurê. Wê heqas bihêr dewre benê wil ku betilî hê nû bikiranan wê û her sê her du zarokê xwe yên xwara. De bûyî karî de bûyî hemelî paleyî xelas bû diyam di ervan sê ervan dexil dane. Bûyî halkê xwe. Vêca rojkê me dî carkê zilam kat got mala xwe bê kujana Xwedê. Pîrekay gotiya ber ker nabînê û bê dexla ma. Wekî bavê min çû. Vêca ew tûrê me vê cihê jî ew firî. Me anî vê erga sênîk ser sêliyê vê ce biqemiranda wek poxînê û bêrda û bikira nar heta me îdare kir heta diya min tûrê min ji me re bikir. Vêca kurê min eziyet me dî heta tu bê bes. Wek wê Ewa guhfara wa da hev, wê li qata wa da hev ku xwediyê di herda xwediyê dexlê misilman bûn ahiştin ku wilo herin. A, hûn ahiştin kurî. Êva ha pez berdanay û simbilkê şêna mesela şa şixra ê gol herdê bima. Ketin herdê. Ê go palê hebûna. Ê go Pala arî wan kirin û êdî wan jî bedêla pala ve heqê pala ew dan hev. Erê simbil. Heq nadan wan? Na pal na na pala wan xwe bi heqa paleyî kir. Erê. Û li qotvaniyê wan wê di pişt de naştin diyan bikevê berî wan herê li qata xwe bikê. Erê erê. Wê gota hêdî ber ev xwediyê pala li qat bikin hê nû tu li şêna wan bike. Kurê wala eziyet dîn heta te bî bes. Xwedê tîbûn dîn, birçîbûn dîn, xwasbûn dîn, eziyet dîn. Paş xwe cendirmê ke hatin û miletê me êzîr û rever kirin. Bajêr zehmettir heb. Kurê. A meselê me ev in Ferhûno me bê ci. Bi 280 da Ferhûno 280. Ango qaçorçî û qaçorçî çi bûn hikûmeta? Qaçorçî kurê heçê pezî heba biharê heynî meha nîsanê bû ya gulanê bû nizan. Çiyayê dênanê sîk sîka jî hat ew kevana bêndera nebû. Solixan çorçiya wî pez girtî. Peza tanî tevl û husker û tevl û şivana me li wê lê di nav dara di navê. Heynî kevana bî dera cem takê rêzta. Hingî çiyayê tarî bû kurê me nadî. Vêca a pez girtin êgo bizinê mesela wî pezê xwe te sed wa me te deh jê bihiştine Ferhûno wê pezê te pêjimardine. Ew her deh go zêde di nav bidîne ya wê bibirine ya wê heq ji te bistandine. Şeş qet ew jî serê bizinê ribik ba wê şeş rib bistandine. Vêca newêre. Serê bizinê şeş rib bistandine. Vêca bavê min gîsk û mîsk li xwe ji belengaziya hiştin. Wê pişt neba Ferhûno wê pezê xwe baniya bikira gogê û wî gota cazê min go go keçan deweta min vê cava gîskeltinê de nika wî û rizgar nebû geh li wir û geh li serê xirbhê şemkê wê ew çêkirina ji xwe wişkeftin kipişta xirbe nebû wê bi rov bikirayê asê bikira û bi şevê wê gota te vê cara bike çem tam herin wî sewalî em ê berdin Heta têr bixwî em ê hêdî bikin cihê wî û em ê wê vê cebşav û raş û şilî carna Ferhûn û wê ez bikim bara gîska gah 20 bûn gah 14 bûn gah mesela deh bûn ji belengazî bû wê zêde biş ne vê car newêriya bû nav rêz bihêlî awilo kir. Ez ê bikirtime biçûme nav gîskê wî heta wê biketa cihê wan wê bimişa û wê geya û meya û katin biçiniya Ferhûn û bikira ser û gîskê xwe bikirina bara ya sê bike ca şev bû. A gote rexê kevira hîsî herdê xwe ya nekê lê wê bibînî wê bê ev de tiştî tê de ye. Wê bi şeva sê bikira û min û bavê xwe mê bavê te ser pişta hev kurê û em ê bihatine me. Şev û roj û heyv û roj û me eziyet dî kurên Xwedê me çol jî kir, Xwedê me aj jî kirin û Xwedê kurê me li êzinga îdara xwe kir, me li berûa îdare kir la Ferhûn û kurê û em çilo bikin va ne talî jî kê qey Hama me bîra ku em bên sera pîra bên Elman me nabir, me ji ku bir? Û tî bînî kurên bê me çi dî, me çi nedî? Gelek caran welatê me Keskazê ji destê we axakê axa axistin serê didê rêberê we qançorçiya wan jî bûn. Ku axa bûn ê gofta rêberê? Axa tê ne. Axa axê heşîrê bûn nê qançorçiya bûn. Heçî Bekçî axa bû Ferhûno. Bekçî hebûn Ez nivî ku. nizanim Xwedê Teala li me îsanî muselit kiribû. Axa wê bihatina gunda dûrî û bigotina jinê xwe berde wê berdana. Wan gotina pezê we ji binî ji me re ew jî corik bû. Wê pezê wan ji binî bibirine kesî yê nakin. Kesî nabû ew jî zilam bûn ev jî zilam bûn. Ma xwe ne Xwedê Teala ne corik bû. Zor bû kurê zor ma zor çilo bû. Herê zor bû. Ev zilam de hêdî ne ma çi bû? Rebê alemê qeya timik ser wan danî ew jî zilam bûn ew jî zilam bûn. Wek tu karê xwe koskê wê 20 zilam, sih zilam, deh zilam, 15 zilam bikirina hundir we kurê bikefina tevê wî derî bigota em gerekim yek kî ji we berde. Ma ne corik bû. Ew ne zor bû kurê ma ne stendina xwe dî bû. Ew jî îsal bûn ew jî îsal bûn. Em dixewerin hana tê berê Lêmarî di merbabê de bûn. Te hez kir? Di merbabê de bûn mîrê bota hat 50 xortêk tibê ev û ne ev şikeft wî di merbabê de. Wextê hat lê hat xezebê dan hev ev her sê çarkêk filitîn ew kit filitîn û her 50 agir berdanê û şewitandin kesî hestî jî nedît. Mîrê Bota kujan jê bû? Navê wî wî mîrî nagot, nagot ku mîr bû navê wî çi bû? Mîrê Bota bû. Mîrê Bota hatî wextê wilo em ev çik ev mehelmî û hemne ew bûn fileh bûn fileh kirin û di ser wan hey hey hêtine em bê mala Mûro a bê mala Paşê a bê mala Paşê Mîrê Bota hingî yekî ji wan rabû bi dizî nobeçî li ber bûn ber Mîrê Bota bûn. Bi dizî çû rehîşt kîskê wî û şûrê wî ê xwe cihê danî û xencera xwe danî cem gozkarim te bikujim lê ez te nakujim bûm wê meselê hingî dey nekir wan behmin wî ev behminî ew bûn wê. Pê nesan ku filan setê filan kêlî hinî hatina çîroçik û heyra me kes nediya. Fekir vê hecê be ji vê kirametê ku wextî ji vî zilamî re ber bê bê kiya bi Xwedê min nakujê. Bexdayê ku mîrê bota bi Xwedê ez hatim û min karî wî ji te bikujim ku Rebbil Alemîn ti ziyaretçiyê mî di filan mehê di filan rojê de lazim e tu bê cem min û ku ez û lêniyê jî nedim a qewmê te. Û wextê caze bêjê hingî henê hana hebû ber destê hikûmetê bû ma ku katibû ew. Hingî bavê min nivîsîn qeyd kirin rehmetiyê mişkik nivîsîn di xelayê de bû. Di xelayê de bû rabû mişkik û heziyê di Aho û Şiblî û Mirad ev çend bazan çûn bin xetê. Ev ji belengazî çûn bin xetê. Hacî Hacî û Ferho û Siv û xalê min î Dirêhî û Şiwêş ev çûna Dirêcîkê û Tilxatûnkê wan li wê derê. Rabûna neh deh malê me li wê dê çêbûna û ji belengazî û ji hêsîrî û bi Xwedê Miradê Hevdî ev seferiya xwe ji biharkim da bi du kîs a ce ji belengazî û ji hêsîrî keça xwe da bi dexil zarokê xwe re. Bêja wî zemanek tu bêje tu sih û çara de bû, sih û pênca de bû, sih û heşta de bû tişkî wilo. Ev te dor tarîxa hingî bû. Ma tiştê ku me diya bû ku bê bîra me û tarîx wewê ku em bêjin. Kesî hê tiştê wilo nedî eziyet. Lê ê pêşiya me hê bêtir gihan eziyetê. Û bêjin nebêjin tifaqa her ne deh malê berê heft mal bûn. Zêde heft malan nebû heft bire bûn. Te hez kir? Xelîl û Têlî û Evdî û Hisay hingî mala Helîk çûbûn ew çûbûn çiyayê Şingalê a ku pîreka derwêşê Hetlo ev xizal bavê wê Mahrê bû. Rabû bû revan bû biribû a gotin a ku mêrkê qenc jî bû derwêşê Hetlo revan yek ser Helîk bir xizal revand û bir çiyayê Şingalê û bavê me û rehmetê Têlî û Xelîl û Evdî û Hiseyn û wan tadên wan tapo kirin û hatin û piştir mala Helîk hatin berê xelkê ezilam kirin Ferhûn û nafirotin ezilam kirin gotam zêde bibin nebûn gundê gelek şeş mal bûn pênc bûn çar bûn û hingî ew wan rakirin Xwedê tiştê rastî got Şemhûn got got mical bo hina dên wan ya jî got bikujin mical pê ne got hêcî got Rebbilhalemîn got tişkî halo çê bibê got mêrê pismamê min dên wanî bê kemnasî bê got tişkî halo bikin heta min nekujine nahên wan bikujin Hacê Şemhûn a vêca got hêcî xwanî kuştinê got wa ê got ê min bin Heta ku ez kevnasiya neqelînim min destûra kesî li dênwaniya neda, te dît wê dewrê de Behcola kuştin. Behcola di bagokê de asê kirin, bê Hisênê Herebo a ku neflê metka xalê min bû, pîreka Hisênê Herebo bû. Rabû melikê revand û bir. Bi hev re naştexilîn vê de te dît li dora wê nobeçî bû. Noba girtin Tiştê ştexilî Hisên pê naştexilî got vî sebabî dûrî kerema û got vî sebabî marê ê hindir û girtîna me ev çima baz nadê. Hişare da yanî. Hişare dayê bi Hisên baz neda neçû. Ew hê nekirina hindir û. Û rabû wextê ku wilo got çima zirt li hev kirin got me ewê got Mihemed Letîf dûrî we got ez bikutim jina te got bêje tu me nekujî. Çima Mexso û Rebîh Ew xelas bûbûn çûbûn ku vêca wê Arûnê gewr bikujin û tu me bikujê çilo ketî serbestî. Rêsî zer kirin sar û şewitandin, mihoka bûn û behcola bûn û bahûrkim badimî namne ser dabûn, xirmişkî tev wir de bûn. Rabûn ku jêr kuştin pê qederek tê çû neçû behcola bin xet bûn. Bin xet bûn rojkê bihîzin de ne rayîd Behcola nas kir nav hev de bûn, di qutbê de bûn, di xerabê alê de bûn, di vadibê de bûn. Got Xwedê bê wê Mihemed Letîf wê sibî bê herê merbabê. Got herê merbabê rabûn tên sere ma got kozika xalê min kilê kuştîn miqabilî Dêrmelkê tên bînin ki Mihemed Letîfî îswar bû peya bû kevikî li binya Dêrmelkê ez em te li wir şivantî kirî nekirî Mihemed Letîf lingê xwe tavêjin ser û nas kin gotin Enzam ne hevdî lê da, ne hesîk lê da, ne boncê. Dêh danê nas kirin kewt ser danî gindir kirin û çûn. Çûn û pirsîn goma min kît, min leyt got Felaha vêca got hev. Gola Fulahî gotin gola Xwedê Mihemed Letîf hat got wê herê ya xwe berdê merbabê wî bê kuştin. Ha bêje got me dilê xwe bi cih kir vê camê herim. Yek ser hisî ku bon jî ew bazin rin bin xet bin pir zanî min cih kuştin. Ha got heyfa hilanî ne wek niha bû. Ku ji yek kuştin û bihîstin êdî rûniştin ecûla rûnişt û êdî ji wê meselê hingî xela çêbû çûn neh deh malê me bin xet bûn gelek cara ceza çû xalê wê Ûsivî li wir bû Hacî li wir mir Ûsiv li wir mir Ehmedê bê Fendî li wê dê mir celeb li wê dê Saleha pîreka mirê li wir mir ji ber eziyet û belingazî û xelayê. Çar bi hev da. Vê cayê vê biçûna Ca zewêj wê dê li qat bikira û cem amê xwe bimaya. Rabûn çûn carkê çûn ber xetê, dirêhê go kahwê, go çiya, go hek dibiya Xwedê min kê, di narê hima diya te yê bê tu bi xêr hatî. 14 pîrek çûn ken bin xetê. A go Seyran pîreka Silêmanê mey a Nûrikê bû. Avê Mihokî li Qûlika. Seyran pê rêya nîkwan derbas kir çima Seyran narê qereqola Hacî Loyê. Her 14 pîre kirin Hacî behs ker û lê te hevan girîn. Girîn hela ya Xwedê şev nîvê şevê duwêr yek ser li Tilaqûbê û li Tilhesenê û wada êden û şev kin hepsa Nisêbînê. Ey her çarda kamla berdin kamla bû berda bû ne û hingî. Ev di berdan ez û Xedir û Cazî û Xedirê û Gawê. Gawê her peyman Vê tê ca da. neqlik din a ya tê. A a a Xwe jî neqlik neqla din a hunê. Rehmetiya me te û ba. A a a ji her çarda got nexşek ba kevnasî bû pîreka Diyehê Simayîl bû Helebî bû berdan yala niz ev û Xedro û Gahwê û Cazîk û Bedrê her pêncman tê da û ê di berdan. Sê meha kurê me Sê meha man di hepsê da. Sê meha hebû. Sê meha man di hepsê da. Mana kman di hepsê da çi çi û çi neçû wextê ku nêzîkê batizmiya pişt batizmiya ji xwe qubat nikare re bêje sidêrdê lê kevê newêrî herê kitma newêrî herê. De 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 Yani qaydiya wî di hikûmetê de nebû. Ere newêra bû nikar bê bigirtina ser bigirtina bir bûna. Wî jî kes aloxa bê ji ber hezkeriya ku nere hezkeriya simbêlê wî nequsîn xwe mehkûm kiribû. Koma ne xwe nekir. Adu Hat ba gokê got Mehmûd got Mehmûdo ko ho got heyra hepsan Nisêbînî şanî bi bida te tîş xizker jî ya tirsa ez ê herim derê vekim û ez ê cadiya derê hingî tu hedana wî nehat. Ko ko aka ne diyar bû ma wê bimrê wê bimrê. Tê çilo herê Nisêbînê û tê çilo. Em serî te sê meha me hepis xwar. Û ne ser ti tiştî. Ne ser ti tiştî. We xwest bûn harin parîk nanî xweş tiştê. A em çûn, em çûn amê min î wir bû, min rabû, bavê min got cardê em got ho hingî wê salê heft car gezo me çî kirin. Heft car gezo. Gola Xwedê tê rabê cemik me wîj û kunik tij cerik çîk barik me wîj û cerik gezo. Me berberî hev kir vê cengî Binxetê jî xela bû. Xelîl, Bastîq, heta bi cilkê zaroka, heta bi ta, heta bi şa. Min rabû tev bavê bi kar kir wê ca bi rê ca heyra şêşim saha. Em çûn binê dara acem çala Estebîlî vê ca wilo ferxûno berwê ma wilo fetiqî ser sirkî. Bi tûkî li pişta min a belkî nîv helbibûya min diya dê deqê aha halo min neqandin got xwedê zê min zarokê a min nî bixwe. Hingî tu çend salî bûyî gudem? Baş bû me serî rê û bara hatim kurê. 22 sal 22 sal kirî sal. Ez ez çûm û hatim. Em çûn û em girtin Ferhûnê. Em girtin û qasir şeva xwe da birin Tilxatûnkê. Rabûn Tilxatûnkê vî Helîkê Hemer û wan Segvanê Abûzêr û çend kaşwan û Karê xwe kir, gola Xwedê me bikin pêşiya hezker û em bê me wan jê nastînin. Bê wan jê nastînin, Abûzê te Huseyîn gotê ku heyra hûn ê yekcarê gil wan gurî bikin. Got hûn herin pêşiya hezker kevin, Xwedê ew jî bê kuştin we nahêlin yek û barê ê dê û bavê wan ji wê li Tirkiyê giran bibe, wê bipirsin. Hêdî Ferhûn û kurê wan jî nikarîbû bê. Serê bavê te sê meha em man girtî. Dibêje ji heyra şêşim siva mihê bavê min zan wê li wê dê gota cazî Fatimê ya got ho. Va meha bidoşa û bifiro bi kîsikî gerek te bibêje bibî hepsî. Ew zêr romane Hereb û Zeyn û diya me û wê rex hevketina û bihatina. Ey ew xerabê alêr bilingeha xerabê alêr ra û di sêderî de û di marînê ra xwe berdane bilingeha biçûna Nisêbînê. Wê biçûna ma ma tiştê gundîn wê zemanê hêdî rehmetiyê mişkik baz wextê tedî girtina. A ku henê hana bavê min gotê ku heya bi Xwedê zê em hizkerî. Di derhal ew hey xelkê me bin xet bûn û bêje ne hizkerî kesî kirî wezî 12 salî û têlî 78 salî. Xwedê meyserê avêya Mahçiya Ferhûn û Paxuc û vêca êsîriya ma belengaziya me û xela. Walla talla bile û wextê ku hat ku bavê we birê. Zanê û tişkî wek ku tu bê hê hewt zehmet e kesî hizkerî nekir nizanîbûn. Û vêca zoyê bi serê wê avê kûr û hey bû. Kûr û hey bû. Miletê me tê mal xerab no çi qewmî me got bavê me got bimrê ma me got çar sal hizkerî kirin got rojna min melûn dan hev heta êvarê got cana wê hev qas tayîn bidana min min arî pala kir nebû dew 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 44 heyv kirin hingî û vêca heta xela wilo zehmet zor da vêca birazî tiştê got hat serê me û me dî got wilo bê fikrê me bêjin Niha serê Eybê kurma xwarê. Çilo milet ji hev ji zarwê xwe gerha, ji êk ji birê xwe gerha, êk ji ehlê xwe gerha û bela bûn ji nêza tişk dest neket. Vêca bitiriya li vir. Serî te bitiriya û ev de ji me re nabê cî, ev de ji me re nabê war. Derewa Alman tu bê wilo ji me bigerê na em bêjina bi wî wetantaşên wî nizam çi ne roja ku hesabê em bê berdin me. Niha tu bê hemrê te çiqas çêbû name? Hemrê min 72. 72 de. Hemrê min 72. Di 28 Xwedê zam tarîxa hacê de ku çû. A di 28 Xwedê zam Xwedê zanê di 26 tişkî wilo da cazya çêbûbû. 26. Me dike em mişta mastir bû. A a ji min mastir bû. Xelîl jî bi çend meha tedî Xelîl wextê kêm negot em got bazdan hatin kevna sê wilo bûna. Hingî ew li destê diya xwe bû ew caze halo kirina bi hêpê got gidî bazdin şîvê gerhan berê vêca mal nebû tiştikî got hevan kê de bûa tepsik bûa tişk wayî bikin aqil û qewêra û şîva xwe tev digere nela ya Xwedê wê şevê lê dan hatin kevna sê. Got min danî, got dî hatin naqoto vakirin, got gidî bi hûn xwe xelas nakin lê hûn hew xelas bin. Û barana Ferhûn û. Çaxê got Behcolî kuştina. A a a bêca di pey wan re wê tehqîmata xelkê kirî. Wê dî di pey wan re wê bad nedên wanî jî bibirin. Got seferiya Hizgêr ez bê qey seferî jî pîreke bû ew jî kê li dora qutbê wan kuştin. Ew jî tê kuştin. Xwedê dî diyan got sema wî hat got got ku Fatmê va zaroka bavêje. Heya dê çilo zarokê xwe bavêje. Tane tirsan goê bigirî. Goma me em lihê bûlo doz sê çar sal hev quliban got min serê kî jo birexî tê ve kî. Wês ket ber. Ez ketim ber got ez hatima his ji we nehatiye heta ez hatima pişta got pişta Şikefta bêrê bi gereke wê di destê we da şikefta bêrê pişta. Serê wê şikeftê got got semay got keç kola mirî vincî kê fetisî vincî te xelas kir em ê bê cevkirina bûye. Ziyareta mêrê. Dara Xwedê min hûn vekirin ku û sax ti tişt we nehat. Ji bagokê ha bagokê di zarok li pişta wê wanî. Bêja birazî tiştê got got hat serê wan û dît. Ma yek kirî, ma çend cara Xelîlê bapîrê we talan kirin, pazeyê birîn kirin. Ma tu bê got zaman ev zaman do qey bira rast wê zora bapîrê me bibe. Na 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 vêca pazeyê birîn. Sê cara em zam ne çar cara pazê bavê me bû bapîrê me bû kerî ha va axê kûn bêjin wê biçûna dîka bidana ber xwe lay tu tişt nekirî. Ma ew çi bû? Ew edalet bû. Ew însanetî bû. Çaxê fermana Haco rabû û çaxê ku hingî Hacolî kuştin hingî Seroxan îsax bû. Bêje Seroxan îsax bû hêle şirh lê kin te hez kir. Go mala Haco Mehmûdê ew ê bêjîn wî Mehmûdê Mehmûdê Hîso. Mehmûdê Hîso. Mehmûdê Hîso. Mehmûdê Hîso. Bêje ku me bêjin bê Mehmûdî Xeyrî wê Şemdînê Çolî. Şemdîn. Tevî Şemdîn bapîrê vê pîreka Hisênê Hezî Jiwan Şemdînê Çolî. Bo me hêle şirhê çêkin bo me bêjin bê wî Xeyrî wê bikê te şiyan jê re got were em ê hevdê bibîn di ber xetê. Got me em bê bibînin tam kir serî wî. Got em bê min kim da. Ki hatin ki gihan çendik pê re gihan hev got bere wê kor neyê seriyê bêça ber neyê cem min got heyra ez nayim hazê li vir bim. Got te vêca kêliya ku ma min neştexilîn min te dê em îşaretê bidin te te hay jê hebê. Vêca wextê ku lo ştexilîn yanî li hev hatin kirin vêca wê herê bikê sero xan heyê di şemdîn. Got hatin vêca got tamam ez ê bêm filan rojê ez ê bêm min got wextê çû got ma got çiling. Got çiling da binê çên gindir kir. Ha got te dî min di bextê bavê ku ta min got tu li wê dê kuşt. Kuşt û hat vêca got Haco got got te heyba wê hilaniya ew ê kuştibû Helîk. Helîk serê Helî ê Helîk a jê kiribûn. Helîkê Betê. A Helîkê Betê. A ê bavê bû tişkî wê kî wan serî jê kirin û êdî hat got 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 vêca te heyf danî got min nekir heyfa min kir heyfa ji kevta ji kêra Mamdorê. A ji kêra Mamdorê êdî rabûn wê wê gidî got te pismamê me jî kuşt û te em bê heyfa me te hilan tu bê em ew jî dû bû dû dan û agir berdanî û jê kirin. Mehmûdê Hîso.